Wek Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan dibêje, dîrok di roja me ya îro de, roja me ya îro jî di nava dîrokê de veşartiye. Ji bo wê dema ku em li dîrokê baş binêrin û baş têbigihên, hemû karesat û bûyerên ku di roja me ya îro de diqewimin, em ê baş fam bikin û li gorî wê çareseriyan peyda bikin. Wek tê zanîn di roja me ya îro de cîhan weke distikeke li ser agir dikeliye. Em bêjin li her li her deverî cîhanê qeyran, qirîz, birçîtî, şer, pevçûn hene. Taybet dema ku em li navendên van şer û qeyranan dinêrin, herî zêde welatên ku li ber çavê me mirov dikevin welatên Efrîqa û welatên Rojhilata Navîn in ku ev cih dema ku li cîhanê tu li dinêrî weke çavkaniyên qirîz û qeyranan tê dîtin. Lê dema ku tu di aliyeke din de li kûrahiya van navendan dinêrî jî ev welat welatên ku qeyran û qirîz lê heyî welatên ku herî zêde xwedî dewlemendiyên ser erd û bin erdî jin. Bi vê ve girêdayî em bêjin herî zêde civak û jin ji vê yekê bandor dibîne û ziyanê dibîne. Taybet jî mirov dikare bêje jin bandorê dibîne. Wek me di destpêka axaftina xwe de jî anî ser ziman. Dema ku em li dîrokê binêrin em ê baş tê bigihin ku çima desthilat ji destpêka dîrokê ve civak û taybet jinê dike hedef. Her wiha jinên ku ber didin civakê û pêşengtiya civakê dikin. Ev polîtîka êrişên ku li ser ragihandinê tê meşandin taybet li Rojhilata Navîn û Kurdistanê bi awayeke kûrahiyên ziravtir têne meşandin. Ji îşkenceyê bikire heta cezakirinan, ji kuştinê heta darvekirinê bi awayeke cuda bi şêweyên cûr be cûr li ser ragihandina li Rojhilata Navîn û taybet Kurdistanê tê meşandin. Bêguman di nava van polîtîka û êrişên li ser ragihandinê tê meşandin de ti cudahiya zayendî nayê kirin. Hem li ser rojnamevanên zilam hem jî li ser rojnamevanên jin heman êriş û polîtîka tê meşandin. Lê mirov dikare bêje desthilata heyî tola bi hezaran salan li jinê dirake û ji bo wê jî taybet êriş û polîtîkayên taybet li ser jinê dide meşandin. Belê wek me anî ser ziman taybet li Rojhilata Navîn û Kurdistanê ev polîtîkayên li ser ragihandinê tê meşandin bi ziraviyên kûrtir tê meşandin. Mînak dema ku em lê dinêrin li Bakurê Kurdistanê, li Başûr, li Rojava û Rojhilatê Kurdistanê polîtîka qirkirinên bê bê hempa yanî bê bê mînakî di cîhanê de tê meşandin. Li Bakurê Kurdistanê bi dehan rojnamevanên ku li ser xeta azadiyê dimeşan ji bo civaka xwe têdikoşiyan hatin qetilkirin. Heman şêweyî bi dehan rojnamevan niha di girtîgehên Tirkiyeyê de di bin çarçoveya qirkirina siyasî de têne cezakirin, têne tecrîdkirin. Rê Yên ku cezayê xwe temam kirîn jî nayên berdan. Heman şêweyî dema ku em li Rojavayê Kurdistanê jî dinêrin eynî tişt tê pêş çavê mirov. Yanî bi dehan rojnamevan li Rojavayê Kurdistanê hatine şehîdxistin, hatine birîndarkirin. Dema ku em li Başûr û Rojhilat jî dinêrin eynî tişt tê ber çavê mirov, tişteke cudatir nîne. Li Başûrê Kurdistanê jî rewş heman e. Bi dehan rojnamevanên ku li ser xeta azadiyê têkoşîn dikirin û rastî heqîqetê derdixistin, di şevekî tarî de hatin qetilkirin û avetin kuçe û kolanan. Heman şêweyî rewşa girtiyên Behdînanê li ber çavan e. Vê dawiyê rojnamevan Silêman Ehmed ku nêzî neh mehin ji aliyê PDK'ê ve hatiye revandin, bi hinceteke bê bingeh sê sal cezayê girtîgehê jê re hate dayîn. Dema em berî xwe didin Rojhilatê Kurdistanê jî em rastî rewşeke cudatir nayên. Bi taybet di bin zilm û bi taybet di bin zilm û rejîma Komara Îranê de hîn zêdetir êriş û gefên tundtir li ser rojnamevanan tê meşandin. Bi dehan rojnamevan di girtîgehan de li ber îşkenceyan in, bi dehan rojnamevan hatine darvekirin û bi dehan rojnamevan li bir li ber cezayê darvekirinê ne. Bi taybet dema ku em vê dawiyê lê dinêrin rojnamevan Pexşan Ezîzî û Şerîfe Mihemedî herî dawî bi cezayê darvekirinê hatin cezakirin. Çima? Ji ber ku sûcê wan tenê jin bûn û rojnamevan bûn. Kurd bûn. Ji ber wê çendê hatin cezakirin. Ev ne tenê li Kurdistan û Rojhilata Navîn. Me di destpêka axaftinê xwe de jî got, li seranserî cîhanê ev êriş û polîtîka heman şêweyî li ser rojnamevanan tê meşandin. Niha dema ku em berî xwe bidin Xezayê jî heman şêwe, heman tişt tê jiyankirin. Rojnamevanên ku rastî û heqîqet û wehşeta ku li Filistînê tê jiyankirin, li Xezayê tê jiyankirin radigihînin, têne qetilkirin. Bi dehan rojnamevan li wir hatine qetilkirin. Yên ku hêjmara ku tê zanîn ev e. Lê belê hejmara ku nayê zanîn di çi rewşê de ye. Ango mirov dikare bije her devera ku her cihê ku mejiyê mêr, mejiyê zihniyeta zilamsar lê serdest be, li wir şer, pevçûn, qirîz û qeyran tê jiyankirin. Belê me di nava xeftinên xwe de jî anî ser ziman. Niha li seranserê cîhanê êriş, gef û zext berdewam in û tên berdewamkirin. Bi vê ve girêdayî desthilat. Aslinde ne tenê desthilat dema ku tê lê dinêrî her tişta ku li pêşiya xwe tiştekî asteng dibîne herî zêde êrîşî wê yekê dike. Tişta ku em bêjin di alî erênî de dibe di alî nerênî de dibe. Li ser vê yekê li dijî van êriş, şer û qeyranên ku li cîhanê tên jiyankirin herî zêde jin li beramberî wê radiweste, li beramberî wê têdikoşe û ji bo dîtina çareseriyan xebat dide, meşandin li ber xwe dide. Ji bo wê çendê jî desthilata ku bi hezaran salan e jinê ji bo xwe asteng dibîne, ji bo xwe weke kelemeke li pêşiya kiryar û polîtîkayên xwe dibîne, herî zêde êrişî jinê dike. Êrişên desthilatê ango zîhniyeta desthilata ku bi zîhniyeta zilamsalar xwe li ser lingan digire û heta roja me îro hatî ne nû ne. Ji ber ku dema em li dîrokê dinêrin ji destpêka dîrokê de ji dema ku 101 meyên jinê ji dest hatî girtin bi ev êriş berdewam dibe ku mesela şêwazê van êrişan hatibe guhertin, carinan bi awayê derûnî, carinan bi awayê fîzîkî, carinan bi awayê ruhî hatibe meşandin, carinan bi polîtîkayên taybet hatibe meşandin lê ti awayî bi dawî nebûne ji ber ku li beramberî vê têkoşîneke gelekî xurt û bihêz tê dayîn ji aliyê jinê ve. Dema ku niha Em li seranserî cîhanê temaşe dikin, xelekeke zincîrê di navbera jinan de hatiye avakirin. Ev di warê mînak em dikarin bêjin di warê çekdarî de jî, di warê siyasî de jî xelekeke bihêz di nava jinan de hatiye avakirin. Mirov dikare bi vê ve girêdayî bêje ku xeleka herî bihêz jî di warê çapemeniyê de ango di warê ragihandinê de ji aliyê jinan ve hatiye danîn. Bi vê ve girêdayî mînak ya ku herî zêde êş û azarên civakê hîs dike jin e. Ji bo wê çendê jî ya ku herî zêde bikare van êş û azaran rabigihîne û ji raya giştî re rabigihîne û çareseriyekê jê re bibîne jî dubare jin e ango rojnamevanên jin in. Bi vê ve girêdayî her ku ragihandina azad pêş dikeve, xwe berfireh dike û hîn zêdetir xwe digihîne serkeftinê, beramberê wê jî êriş û gefên desthilatê yên li ser tê meşandin jî mezintir û berfirehtir dibin. Mînak berê de em dikarin bêjin darvekirin, kuştin û qetilkirina rojnamevanan bi awayekê veşartî dihatin pêkanîn. Lê di roja me ya îro de bi awayekê vekirî ev têne meşandin bêyî ku li beramberî wê bêje ku wê bertekeke li beramberî min were kirin, ev yek bi awayekê vekirî tê pêkanîn. Yanî dema ku em li ser vê yekê jî li Bakur û li Başûrê Kurdistanê binêrin, em ê bi awayeke zelal û berbiçav vê yekê bibînin çawa di çarçova qirkirina siyasî de rojnamevanên Bakur têne girtin, têne serwindakirin. Eynî heman şêweyê çawa li Başûrê Kurdistanê keseke rabe, rojnamevaneke rabe, rake, rabe gendeliya desthilatê vepije yan jî dagîrkerî û êrişên li ser Başûrê Kurdistanê tê meşandin nivîsek li ser binivîse dîrek têne girtin yan jî têne cezakirin yan jî têne windakirin. Ango mirov dikare bêje desthilat ji bo ku têkoşîna civakê, tekoşîna gelan bitepisîne û tune bike her tiştî ji destê wê tê dike. Beramberê vê de jî erk û mîsyonek ku dikeve ser rojnamevanan taybet rojnamevanên jin divê bi cih bîne. Mînak mîna mirov dikare bêje Li Xezayê rojnamevanên li Xezayê bi ragihandina karesat û wehşeta li Xezayê tê jiyankirin erk û berpirsyartiya xwe tîne ser tîne cih. Mînak ger rojnamevanên li Rojavayê Kurdistanê wê bombebaranê û êrişê de û dagirkeriya dewleta Tirk a dagirker tê meşandin ji raya giştî re neragihandiban cîhan pê nedihesiya. Her wiha wê dewleta Tirk a dagirker hîn rehettir Gelê Rojavayê Kurdistanê, xelkê Rojavayê Kurdistanê di komkujiyên mezin re derbas bikira. Ji bo wê yekê divê rojnamevan bi taybet rojnamevanên jin erk û berpirsyartiya ku dikeve li ser milê wan bi cihî bibînin û hîn zêdetir ji bo mezinkirina têkoşîna civaka xwe, gelê xwe xebatên mezintir bimeşînin.